Cevana yek reîsê cumhurî yek partî lîderiyekî yan gazî wan bike Enqerê lê ji min re behs dikin. Wextê ku arê min û wan hebû ji min re behs dikirin digot ja telefon ber guhê wan nediket wan melelerê Diyarbekirê xwefiroş ja rêzekî ji Ebû Talibê dibêjin gere ji tirsa min ji YouTubeê rakiribin. Bi xeletî Ebû Talibê ji nehesiye îja filan kes li nizam çi kir li kurdî kero roj tê ez ê we li qazixa xim. Kero ku hûn neyênê ser fikra min a îslamî dînî ne sosyalîst. Eva hunermendê Kurda jî ha ez ku qazix li şêx û melayê Kurda dixim he ji teva re dibêm kurê min ê ilmî ne. Çimkî ne Ebû Talib mîna min zane. Kuro lew serê Ebû Talibê lew heşe serê Ebû Talibê nizanin. Lew ji xwe ders nexwendine van van bênamûsa. Ji Quranê wê çawa fehm kir? Kero hunermendê Kurd ez ku bizbirim we ez ê qazix li we xim jî. Şivan ne tê de, Şivan Perwer ne tê de. Muzîke efsane ye mêrik di muzîka Kurdî de. Di muzîka Kurdî de mêrik efsane ye. Law mînanê wî muzîkê çêkin hunermendê Kurd. Roja şendîn ne min û Doktor Rûdî me bi guhê te girt me te anî programa dengbêja bi te çêkirin. Kuro tu nikarî du kelîmê Kurdî bînî cih hev. He? Yanî Reso Şakir û Elahî Reso telebetî telebê bavê min e ku ew ke Reso zêde nedida programa dengbêja. Îja tu dikarî ku divê dîdarê Badikir Besê Têlo Marûmê he bi qezgolê diketin bîna şeveqê li ve lê da. Orta kilama wî de dibêjim. Şerekê li me çêbiye di korta Milazgirê di Mela Mistefê de esker nemaye di wilayetê Romê de temamê şere ser berxê mala Seydo Seyda yekta. Ne pizmamê te li mala Seydo. Seydayê îşkencî dî. Ne li Mêrsînê ew qe îşkence didan te. Ka evê em ê vana çawa ji bîr va bikin? Bide sekin. Bide sekin. Xwedê kir dest xweş min. Heh. Seydayê yek da. Erxê mala Seydo. Ne evana evana tev tu vana dizanî. Evan hunermendê Kurd. Ku min û doktor û dî me bi guhê van nekirta. Heh. Dengbêj programa dengbêja dihate çêkirinê. Kero ez ê ku qazix li şêx û melayê Kurda dikim. Ê neheq, ê nerast, ê xayînê vî miletî, hunermendê Kurd ez ê qazixa li we xima. Muzîka me ya Kurdî xirab nekir. Mîna wî ev keçikekî xelatê heye newê çi ye? Çika exlatlî şukran ha exlatlî şukran. Were dêlo, were dêlo qîzê bêje. Qizim, Yapmış olduğu o Diyarbakır hocaları, o Mela Muhammedê Qoyumcu dilenciydi benim sede Mela Muhammed'in bir hikaye gelmiş. Ya ciyek düz ya da lil Üstaz Mela Muhammed'in li hawêlî du heb haşî wî Ebu Talib dê ê dinê serî heta binî gî yanlış in. Pênc şeş sehîfê mezin wan ya niha naxwazim bidime nîşanê. Kerwa nebin Ebu Talib û Ebdulgefîr û Ebdulhekîm û Şer'ul Eqaid û Cema Cema nayzan kurlaw û Şamûniyê nizanin kurlaw û Mewlûdê.